Hevseroka Konseya Birêvebir KCKyê Besê Hozat ragandiye ku desalata Tirkiye hêjî biryara çareseriya pirsa Kurd nedaye û hojdarî daye ku eger ev gavnê navêtin şeroja Tirkiye dê tarî be. Besê Hozat da diyar kirin ku ew efûyê naxwazin, ew yasayên azadiyê dixwazin. Hevseroka Konseya Birêvebir KCKyê Besê Hozat tevlî bernameya televizyoneke nêzîkî partiya xwe PKK bû behsa pêvajoya çareseriyê kir. Hozat diyar kir ku hikûmeta AK Partiyê hê di mijara çareseriya demokratîk û siyasî pirsa Kurd de biryara dawî nedaye û helwîsteke dûdilî nîşan dide. Besê Hozat balkişandiye ser gotinên dewlet baxşelî yên di derbarê berdewamiya Tirkiyê de û got rast me tirsiyeke ciddî li ser Tirkiye heye. Eger Tirkiye pirsgirêka Kurdan çareser neke, hebûn û nasnameya Kurdan nas neke, şeroja wê tarî ye. Yekêtiya Kurd û Tirkan tenê bi çareseriya demokratîk pêkane. Di derbarê nîqaşên li ser çekdanîn û her wiha amadekirina yasayan de jî Besê Hozat helwîsteke zelal nîşan da got ku ew yasaya poşmaniyê yan vegera malê qebûl nakin. Hozat dibêje kadro û şervanên vê tevgerê efûyê naxwazin ji ber ku wana sûcek nekiriye. Wan tekuşîna nasnameyê daye û efû ji bo wan kesan ku sûc kirine. Pêvajoya duyemîn êdî pêvajoya yasayan e. Divê yasayên azadiyê derkevin. Ji rêveberên herî jor heta şervanên nû Besê Hozat dibêje divê rê li ber wan bêvekirin ku karibin tevlî siyaseta demokratîk bibin.